Yek ji wan gundê ku bi valabûna xwe bi mirov re hestên xembarî û bêkesî çêdike jî Asincê ye. Asincê gundekî girêdayî Bismilê ye. 47 kîlometre ji Amedê, 12 kîlometre jî ji Bismilê dûr e. Di dema Osmaniyan de navê gund Heyderqol bûye. Piştî avakirina Cumhuriyetê navê gund bûye Asincê. Gund ji gundên Seyid Hesen, Mele Cebir û Mele Xemis re cîrantiyê dike. Navê min Letîf, paşnavê min Bayram. Ez kurê Hecî Evdilezîzê ji me re dibên malbata Demirxanê. Gundê me nêzê vira ye. Gund kîna ê didoya dûrê vira ye. Û ez li wê hatime dinyayê, min jiyan kiriye. Û bû 58 sal e jî nava Bismil da me. Ez ji Bismil çûm esker, ji esker hatim çûm Ewropa. 10 sala jî li Viyana mam. Orta Ewropa hinkî geriya û ez paşê hatim Bismil jiyan ana berdewam dike li Bismil jiyan dikim. Belê em şexsê me pir yawer nebû, em hinkî xemgîn in. Ez nasîtiya me û gelê Êzîdiya em zanin kî çend gund çend gundê wan nava bi girêdayê Bismilê bû, navçeya me bû. Hinkî serokê wan nas dikim, Ehmed hebû serokê wan, Binevş hebû. Ew jî serokê Êzîdiya bûn. Qala wan dikin hinkî em ana xemgîn in. Çima em xemgîn in? Helbet tekî zariyê Êzîdiya ji ber tehda me gelê Kurd warê xwe terk kirin, koçber bûn. Navê min Mihemed Paş, navê min Egîn, ez Şemamiyê me. Em cîranê hev bûn. Rêya me zaten a divê re dihat, em dihatin di nava gund re, em derbasê Bismilê diçûn. Zemanê wê çaxê wesayît pir tune bûn. Em bi motora diçûn, bi heywana derbas dibûn divê re. Em dihatin carna lê ku lehiya çem hebûna, lehiya çem hebû, tabî çem bû, av derbas dibû, rê nedida wê çaxê, wê tarîhê de pire tune bû. Îmkanê îmkanê ku ana hene wê çaxê van îmkana tune bûn. Îca ku em di vê re derbas dibûn diçûn dihatin, carna jê ku em di çem de bimana, alîkarî me ji wan dixwest. Em nas bûn yanî mîna ku em bêjin çawa mîna em gundekî bûn ji hev re. Îca dihatin camêra dihat alî me bi xirç û pîrava dihatin alî me me ji wê heriyê derbas dikirin. Em dihatin li vira Seyid Hesen heye. Li vê derê aşê agir hebû me digot aşê agir. Em dihatin aşê. Zivistan bû. Em dihatin aşê em di vê re diçûn. Tabî qonaxlama gava tişkî bata serê me va bi şev bûna, bi ro bûna, bi çi bûna. Îmkan tune bû, cîrantî bû me leve dikir. Heta salên 1980 an nêzî 130, 150 xanî tê de hebûne. Dîroka avakirina gund ne diyar e. Lê li gor danezanînên gundiyan û mirovên derdorê gundek pirkevin û dîrokî ye. Heta salên 1930an di gund de Êzîdî û Misilman bi hev re dijîn. Piştî van salan Kurdên Misilman ji gund derdikevin û gund tenê dibe ê Êzîdiyan. Li şûna wê gundê ku ji gelek bindestiyan re mazûvanî kiriye, tenê çend darên tuyan hene ku şahidiyê dikin ji dîroka gund re. Niha di gund de. Du xanî tenê hene. Ew jî ne binikên gund in. Malbatek jê ji hêla Mêrdînê hatiye vir, nêzî 45 sal in li vir bi cih bûye û malbatek jî tenê ji bo xweyîkirina dewaran li gund dimîne, bi navekî din koçer in. Bawer bike zû da çendkî beriya Cumhuriyetê jî ku li vira bûme. Çimkî ku em gihîştine emrê min ana 73 ye, nêzîkê 74 a dikin, gundê Êzîdiya li vir hebûye, Êzîdî li vir hebûne û çanda xwe, kultura xwe, jiyana xwe berdewam kirine. Mixabin eger ji ber çê ku rabûn terk kirin ji ber tehda gundiyê dora xwe, ji ber kultura xwe, ji ber ewka xwe çi eziyet tînin ez pir bi wî watebar ninim, ez negihîştimê çimkî negihîştim ku zû da gund vala bûye, zariyê me Êzîdiya koçê Ewropa bûn û gundê xwe vala kirin. Texmîn dikim sê çar gundê wan de sê çar malbat hene di vira de. Alî Şengalê wan a jî meriv merivê wan hene. Diçin tênê em zanin ku viya gundê wan bûye. Em zanin viya axa wan bûye. Em zanin viya cîwarê wan bûne, bav û kalê wan bûne. Ema mixabin ji ber cahiliya ortamê qey debarî nekirine çûn Ewropa. Îca ku zemanê ku ez gihîştim yekê dareqol hebû li vira di destê wan de dareqolê bû. Heyder Qulê a li vê derê par pêrar firotin xira kirin. Ew jî şên bû, gundekî xweş bû. Ew ku hebû. Xalê Memo, Memo hebû, şivaniya me dikir. Memo hebû, navê layê Hesen bû. Ew jî li cem me bûn, daîma li cem me bûn yanî. Heywanê wan dihat cem me, diket topraxê me, ê me diket topraxê wan. Heta bi vî awî mesela heywankî me tike nav heywanê wan, wisa sadiq însan bûn. Heywankî me tike nav heywanê wan salkî jî bimana, dihat digot wele vê heywanê ne a me ye, a kê ji we ye. A kê ji we ye digirt wê heywanê disa dida xwe teslîmê xwediyê wê dikirin. Yanî me zirar ji wan nedî. Yalnız Hinkî naqokî kete nava çawa em bêjin ji hev re kete nava xelq. Yanî em bêjin ku vana Êzîdî ne ne ji me ne. Yanî siyasî bîr alaqasî yox bû, tune bû. Got vana awa îca axa hebûn di gund de. Di vê bilga me de em bêjin zengîn hebûn, axa topraq axasî hebûn. Topraq axasiya jî xwest Min kişande binê xwe got berra Elî de. Min kişande berê xwe welî berra Welî de, Welî berra Elî de, a bi vî awî me berra hev dan û wele ji ber vî awî di texmîna min de teqrîben di sala 1093 ya bû 92 ya da bû çi bû malê wan li vê bûn. 92 ya 93 ya 94 94 wan dere da Gund tevayî vala bû. Valakirina wan jî valakirina wan jî tev ji vê derê derbasê Ewropa bûn. Tabî ê ku çûn Ewropa, ê ku çûn Şengalê yanî bela bûn da doğrîsî. Dareqol pêşiyê vala bû. Ê li vê derê Mele Xemîsê ye ew dîsa wisa bû. Mele Cabir vayet pişt vira daye Mele Cabir jî ê wan bû. Koşkê jî Êzîdî tê da bûn. Koşkê jî ji me wê datir e. Baxçeçik ji wê da yanî şeş heft gundê wan. Şeş heft gund divî ser vî çemê Quriça em dibêjin, Quriçayê dibêjin. Ser vê Quriçayê heta awa çavê te dibîne awa wan dîrega jî derbas dike. Goma heye li wî alî. Ew jî ew tê da bûn. Yanî tev zarê Êzîdiya bûn. Me ti zirarkî wan nedidît. Yanî ez gihîştim êkê yaşê min wayê dora têmê şêstî Min ti zirar kir ji wan ez pê nehisiyam û malbatî jî min nedî. Bavê min alişvêrşa heywan dikir. Heywan disen difirot. Heywan ku ji ber disen difirot, cana heywanê wan disen bi pera, disen difirot, dibir canbazî dikir em bêjin. Ji wan 200 em bêjin bi 50 200 dibir çû difirot anî dat perê wan dida wan bi vî awî zêdenkî naskirina me wan hebû. Em malkê ava di biniya vê darê de ye min pir ava cimdî cem wan xwariye min çay ji wan xwariye çaya wan jî xwariye min nanê wan jî xwariye. Yanî mezin ew kê vira xeleyê bû şêxê wan hebû. Yek yaşlî bû mala wî jî alvê jorê bû alvan texmanda de ji wê kaniya çêkirin ji wê kaniyê wê datir bû. Şêxê wan bû. Îja ez wê çaxê ji ber ku ya temelê min hinkî biçûk bû, min pir bi şêx re ew ne sadece min şexsê wî dî ez ana ji bûne nas dikim. Nizam belkî sax be rehmet kiribe nizam nayê min jê tune ye ya. Çikî ji not û di doya û heta ana dike 31 32 sal. Çendê wî ya lê ez hatim ez ji gund hatim di vê re derbas bûm min dî çend heb genç li vê derê fotoğraf motoğraf dikişînin. Wele ji li wan sekinî miraq kir. Li wan sekinî min kî ne nesîne got wele xalo ku em berê malê me li vê bûn. Got wele a li vê derê got ez lay wî me. Ez lay wî me tornî wî me wele. Got em hatine ji xwe me meraq kiriye em ji Ewropa hatine me meraq kiriye. Em hatine Antalya ji xwe tatîl e em hatine me serî kî li vê derê jî xistiye. Topraxê bîna topraxê bav û kala xweş e yanî. Te dî kelîm kelîmekî kurdî heye dibêjin Şam şekir e vatan Şamê şêrîntir e. Gerçekten jî tişkî wisa Bi merva şêrîn e. Ez derime derime metropolê metropola ez dîsa baz dim tême vê topraxê. Yanî vira avê axê ana ka ji min re ji metropola xweştir e yanî. Ji ber ku avahî bi kerpîçan hatine çêkirin, ji ber guherîna demê û bêxweyîtiyê niha ti avahiyek tê de nemaye. Tenê komên axê ku ji ber wan xaniyan mane hene. Di gund de ji bilî dibistanek û mizgeftê xerabe û du xaniyan pêvtir du avahî nemane. Ji ber ku gundî kurdên ezdayî bûne, bi ti awayî nikaribûne di avahiyên dewletê de kar bikin. Ji ber cudahiya ola wan jî tehda û zilm li wan hatiye kirin. Heta ji ber vê zordestiyê bêgav mane ku terka axa xwe bikin. Dema gund şên bûye, gundiyan debara xwe bi xweyîkirina ajalan û çandiniyê kirine. Cureyên wek garis, genim, ceh, nîsk û pembû li gund dihate çandin. Di ber gund re newalek derbas dibe, gundiyan hem ji bo vexwarin û bikaranîna nav malê hem jî ji bo avdana dewrê ava vê newalê bi kar dianîtin. Li derdora gund gundên misilmanên Sunnî û gundekî Qizilbaşan hene. Di dema ku şêniyên gund li gund bûne, bi der û dora xwe re di nava aşitiyekê de bûne. Lê bi piranî bi gundê Qizilbaşan re têkiliyên wan xurt bûne. Piştî demekê navbera wan û misilmanên Sunnî yên derdorê xera dibe. Di nav wan de hevkuştin çêdibe, ji ber vê kuştinê jî êdî nema karin li gund bijîn, dest bi firotina mal û milkê xwe dikin û ji gund derdikevin, berê xwe didin welatên xerîb û Xirbistanê. Niha şêniyên gund bi gelemperî li Ewropa dijîn. Texmîn dikim di 75ê û vir da tamamî hemen hemen yeko yeko çûn hindik hindik çûn 75ê û vir da Sondanekê yan û kete destê mala xatê wana inkî zariyê zengînê Mardînê hatin gund sendin ji wan sendin mesela. Sendin û bera wan dan çûn yan 75 wana wisa texmîn dikim. Baş ez xiyal nakim. Em wê çaxê. Ez wê çaxê jî li derva bûm. Ez derva bûm, Ewropa bûm yani. Çanda wan hebû, kultura wan hebû, araziya wan hebû, her tiştê wan hebû. Demekî zilm û zor û serbestî li ser wan hebûye ku çûne. Mêze piştê ku ez dibêm wextê ku çûne terk kirine di yetmişê de ez çûm Ewropa, di seksanê de di eylûnê de ez hatim ku gund vala ye. Yani gund vala ye. Gund vala ye. Ewqas yan nêrîna min, zanistiya min ev e. Ez ev xwe zanim. Na, ez ê ez ê pir nas nekim navê wan. Çimkî ez dûrê wan bûme. Yan ez Awê ku min şera got du gund berê ez wiya bûm, ez zarok bûm, 14 15 salî bûm. Ez hatim Bismil, zewcandî bûm. Bismil çûm eskerî kir, du sal eskerî kir. Ji eskerî hatim çûm Ewropa, ji Ewropa heta seksanê ji Ewropa li ba ketim ku zariyê Êzîdiya ji vira koç bûne. Ez wisa dibêjim kî Êzîdî gelê Êzîdî gelê me ne û kokaniya wan jî Kurd in û çanda me, kultura me yek e. Ez xemgîn im, ez dixwazim daxwaza min ev e xwezila ana a li vira bûna li ser axa bav û kalê xwe jiyan bikirana em jî batana me wan hemêz bikirana. Yan û şexsê wan jî tine bû. Çimkî çima şexsê wan tine bû? Bilînca gelê Kurd, gencê Kurdê ku ana radibin, bilînca ana ana pir xemgîn in. Mêze ê min ez yaşî me, gencê ana 20 salî, 25 salî, 30 salî ku xwe nas kirine, Çanda xwe nas kirine, kultura xwe nas kirine, partiya xwe nas kirine, rêzika xwe nas kirine, tev xemgîn in. Em xemgîn in xwezila ku ana li ser av û axa xwe bana, me hev hemêz bikirana, me alîkariya hev bikirana û me ji hev hez bikirana. Ez ez di wê texmînê de me, ez di wê düşüncê de me, düşünca min ev e yan. Bi çûyîna êzdiya li vê derê di nava wan û gundekî va li vê derê em dibêjin em dibêjin Melexemîs. Gundekî va li vê derê li vê derê bi topê leyîstin. Li vê derê bi topê leyîstin û di nava topê de çawa kirin naqokîkî ket nava wan çawa kirin yek ji wan hat kuştinê. Navî Ahmed bû. Navî texmîna min de neyaşim navî Ahmed bû gênckî hat kuştinê. Û hema jê û vêdatir jê û vêdatir hema dilê wan li vê safî nebû û hema ji vê yeko yeko derketin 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 heta qediya. Min nanê wan xwariye, min çaya wan xwariye, min ava wan xwariye. Ez ji wan re pir silavê xwe dişînim û ez pir ez ji wan re ê mirî Xwedê rehma xwe şa ke. Ê sax jî ez pir silavê xwe li wan dikim. Ji vira û hetanî cihê ku lê ne. Ew ê ku ana were bi wan re biaxife, ew diha cîranê wan e. Navê wan dane. Mêze navê wan dane. Bi wan re ciyan kiriye. Ez dibêm Min pir van raziyan nekir ku ez xemgîn im, ez li derva mam. Sincê bi nav û dîroka xwe li hember tunekirina jenosîda zordestan li ber xwe dide. Li bendê ye ku şêniyên gund vegerin û dîsa wek berê şên bibe. Şêniyên gund jî bi wê hesreta axa xwe ji bo vegerin gundê xwe û wek berê bibin xwediyê mal û milkê xwe serî li hemû rêyan didin. Em hêvî dikin ku gundê Asincê bi şêniyên xwe jiyana ola Êzdayetî ji nû ve şên bibe.